Belê hevalno ez dibêm şev baş bi rastî berê sê deqe berê min kamera Dengbêj TV vekiribû ji ber ku kamera xuya nekir hevalno îca min rûpela xwe yê bi kesatî vekir kanê em ê li vê derê binirin kamera li vir dixuyê naxuyê. Û ez carkî dinê ez xêrhatina we hemûya dixwazim em binihêrin hevalê me ser rûpelê Îmam Taşgîr, Rostem Cudî, Nûreddîn Çağlayan û tev jî bi xêr hatine hevalino Îpek Bîngol, hevalê Xetîb. Belê wekê dinê em binihêrin heval hêdî dî tên. Em ê li vê derê binihêrin ka li vê derê kamera ku bixuyê mamosta Haşîm ji başûrê wê tevlê bernamê bibe. Lê belê lê belê ku em kamera bixuyê em ê ev bikin. Kamerayê wana em ê binêrin ka kamera dixuyê naxuyê gora wî em ê berdewam bikin. Ez xêratina we hemiya dixwazim heval Nezîr yoldaşım hoş geldiniz. Heval Nezîr te bizim siyasetmedar bir arkadaşımız. Bir rahatsızlık geçirdi. Tekrar toparladı. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Sağ olun, var olun. Belki belê Selman Gulî, Serçava, Hevala Çîçek, Mala Dengbêja, Bismil, Ser Serêm Ser Çavê Min, Hevalê Ferzan, Wekê dinê hevalê Fatî, wekê dinê gelekî heval hîdî hîdî tên diçin. Lê belê heval no û nêvanê ku em dibêjin ku were ser rûpelê wê gelekî bernamekî têr û tijî be. Hevalê maşallah Çerkes ji Qibrîsê, ji Fransayê, ji Almanyayê, ji Îsveçê li her derê maşallah hene. Tev jî bûn bi xêr hatine. Welat Çelîk ser serê min ser çavê min. Silav rêz hevalno ji bo wê we hemiya. Ama kamera we ku bixuyê hûn dikarin ji min re daxwaz bişeyne we bigirin. Ana li vê derê kamera dixuyê. Her bêjî her bêjî. Ana yekemîn dengbêj kî were em dikarin hildin. Kekê Zilkif tu hatî Dengbêj TV reklama xwe yê şexsî. Wey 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 ya meriv her pêxemberek ji boyê xwe dua dike diçe cinetê. Qurbana dilê te me hevalê Ferzan. Tu eşîra Bêrtiyayî me ev nikare bi serî te re dexe. Tu ji nava çiya û berfê zozana tu te jiyana xwe berdewam kiriye hevalê Ferzan. Bi Xwedê meriv divê tu didî hevraza dertê her kes nikare bi te re derê. Ew tîk, kaş, ew cara bilind in. Ew mirofekî ku jiyan kiribe ancax dikare derê. Her bêjî heval Ferzan, hevalê Fexredîn Aslan, silav rêz birêz. Hevalno ez dengbêj dixwazim, dengbêj e qurbana dilê we me ka kîjan divê ka mêrê berê bira werin dengbêjekî apê Mehmedê Beyro li vir e wey tu ser serê min hatî mamosta. Cemal Xinzor li vir e, ser dilê min re hatî mamosta. Nûrettîn Çağlayan dengbêjê me li Erzurumê ser çava ser sera. Wellehî ne ez anha qe nebînim qe nebînim li vê derê deh donzdeh panzdeh heb dengbêja zêde dibînim. Lê belê ez zanim şev direng e, zarok razan e, kes belkî nikare û anha kilam bêje ancax ancax meriv bêje li gund be jiyanekî gund be û hîdî hîdî jî zaten wextê paşîvê ye wî çaxê meriv dikare ama ji bo yê axaftinê jî gelek heval dikarin werin ser rûpelê em dikarin daxwazê wan jî bigirin. Dengbêj Nafîs ew jî li Qereyazî ser çava ser sera Çerkez me gotibû, hevalê Çerkez wiro jî ji min re tiştekî taybetî got. Gelekî dengbêj li vê derê hene. Ez dixwazim gotina hevalê Çerkez bêjim. Hevalê Çerkez qoma Mazdûma da. Ew jî hevalek me yê Çewlikî ye bi rastî. Lê belê malbat tevayî hunermend û bavê wî jî dengbêj bû. Xwedê rehma xwe lê bike, dilê wî rehm xwest. Digo gele meriv dengvêja jî dersa yanî perwerda şanê bidê yanî şan dersî. Ez wî menek niqaş kir me got yaw dengvêj şan dersî nabe wê ça çêbe ew jî got dibe. Got em bêjin peyvê xwe dawiyê de me em bêjin hinekî peyv hene li ser wî ew dikarin rast bikin ew jî dest. Hêja dane. Wekî mîneka da lê belê mijar gelekî fire ye naxwazim li vê derê bînime ziman. Ez 100% tevê gotina wî bûm. Oğur Wey Fatî Can li warê dengvêja min ji te re şand. Min ji te re kamera te girt û rûpelekî me yê nû ew jî hevalê me vekirine ser navê xwe ez pîroz dikim tevî hevalê ba. Fatî Can telefona xwe kêlegî hat maşallah tercîba wî heye hat hat. Êvar baş. Êvar baş ser dilê min re hatî tu. Çawa Yezdenî tu baş î? Sağ gelek spas. Em qaydê dîkê bêwaxt in. Divê ya ne dîkê paşî ve ne yê serê sibê ye. Yê me em bêwaxt in. Heya eyd ku xilas bibe em ê wiha bêwaxt bêwaxt cara bikevin nava bernameyê. Min ser dengvêj rûpela dengvêj TV hêja bi rastî vekir kamera nexuya. Û hevalê Ferzan nizam nezera wî bû jê girt ça çêbû. Min got ez ê kesatiya xwe çêkim. Tu bi xêr hatî. Kamera vebû pekî spas dikim. Kamera vebû li ser Dengmîş TV kamera vebû lê ez bawer dikim daxwaz kesî te re daxwaz neşand ji ber wî sererast nebû. Kamera vebû daviyê de te kamera vekir. Hevalê hevalê Mehmed Reşat Taştan berpirsyarê dengbêjder e. Tu bi xêr hatî heval can. Hevalê Reşat tu ser serê min re hatî, ser çavê me re hatî. Ê heval belkî gotina te lê belê min li vê derê nihêrî di kamerayê de nexuya min kamera nedît min bidîta min ê got ez ê bişînim ji we re belkî bawe dixuya lê ema min li vir nedît tiştekî. Belê. Welê ez wê demê de ez wê de demê de wê demê de ne bersiv bûm min guhdar dikir lê ne bersiv bûm. Min xwest te re kamerê rêkim min xwe bi te re negihan te weşan xwe dikir. Her rast e. Fatî can di serî de ez rûpelekî nûh te vekiriye bi rastiye te pîroz dikim ji bo yê çand û hunera Kurd a warê dengvêja ez bawer im navê rûpela te û ka tu hinekî behsa rûpela xwe bike ser xêrê be ser serê min kekê Mihemed Reşed ser çavê min ser serê min û malbata te jî li Edenê ye lê hema tu niha neyê Edenê hevalê Mihemed Reşad. Edene pir germ e ha. De ka li behsa rûpela xwe bike kerem ke em te guhdar kirin ka te. Belê, belê. Armanca te çi ye? Te çima rûpela warê dengbêja? Gelek hevalê me ew kiriye lê belê em dixwazin bi hinekî û bibe ew ki bibe çawa bêjin sohbetekî têr û tijî. Kerem ke. Spas dikim mamoste te suala hanî kir. Welehî warê dengmêja avakirina wî zû vaye lê me ser weşan çênedikirin. Îro armanca warê dengmêja dibêjin memela usta û çirax. Usta û çirax dengmêjê me her heftê tijî ne, rojê wan tijî ne. Dengmêjekî ciwan yekî em bêjin usta, em tercûba wî zêde. Em her dika didin ser ekranê yekî jî bi nêvantî sê heft dengmêja didin ser ekrana warê dengmêjî. Warê dengmêjî enî wekî ku ça Dengmêj TV ketiye li ser rê bo ji çand û hunera dengmêjî. Ew jî mexseda wî jî ew e wekî dinê ser zimanê me em ser zimanê xwe em dixwazin pêş xin yani çand û hunera dengmêjiyê em li dinyayê bela kin bi alîkariya Dengmêj TV, Dengmêjlerê, warê dengmêja Armanca ev e lê hinekî astengiya me heye ji bo saetê me dema ku weşanê Dengmêj TV'yê yê me nekevin hev em ê li ser wî jî xebat bikin lê piştî eydê fitar nahêle. Belê. Erê. Îca Fatî can qurbana dilê te mala te qey wisa musayît e tu dikarî kilamek ji me re bêjî ya hema hîlîka bêje xemê hema wiha piçikek deng ji te derê beste. Wiha hîlîka. Bira deng neçap. Dengê te yê xweş guhdar dikim. Mamoste Ferzan got min nivîsan bin de min got saet dereng e kes newêre derket ser ekranê dengmêj gelek in. İşte cesaret ji te de hatiye. Ji binê çiyayê agirê derketî bavo bû kes dikare te bigire. Wala çiyayê agirî çiyayê agirî ez qasê çiyayê Sipan nas nakim gundê me li binê çiyayê Sipan de ne. Hezkirinê ez ji çiyayê Sipan zaf hez dikim. Li binê wî de mezin bûm ez. Ez ez jî ber çiyayê Sîpan im. Tu li aliyê divê aliyê bakurî, tu aliyê başûrî ez aliyê bakur im. Belê, rast e. Gundê me ba heve. Belê belê heval gelek peyamê xweş nivîsîne dîza jî wellahî ne rast e hevalê Reşad. Germ e germ e. Heval her ro didin tehm didin evriyê min divê Edene germ e divê tu ça tu ça disitirî li wê derê. Edem çi qurban. Warê me bûye warê me. Îca em ê ji dengê Fatî Can em ê îca çend kilama wiha guhdar bikin em ê gelek pê kêfxweş bin. Fermo. Belê. Belê. Dilê min dike. Ê wey li min ê ax wê wey li min ê ax wê wey Le dişê Digo elo elo beced wesbiye weze diçûme li Sîlanê li Bismilê min rebena Xwedê nizanim çi bû çi qewimî ax lo çi civiya. Li agirê kulê dikeve mala candirmê Sîlanê Bismilê eşîra Badika gire girê dixiye. Mi dê li derê diwana bavê bene şêxê ku va şêwr û mi şêwr bû hewr rebinê gelo le civiyay. Mi dî bavê bece şêxê ku bar ketî hafê reza baxçê gula da dimeşiya. Evraqê bavê bece şêxê ku bar ketî destê giregirê badika nixiya. Li derê hikûmeta hizra daîre bedayê re digeriya. La girê Kulê bikeve mala qund qumandarê bismilê tu bala xwe berdar di sêr bike vê sibekê mefreza xwe elanê ketî gelî gelî gordinê newala hesika bi harfê reza Min rebenê bala dilê xwe berdayê min dî berrekî di berdana berî bedena bavê bide şêxê gubar cinaziyê vî xweşmêlî avê di makîna dema li derê şaştê hizro datanî min dî dilşê li çokê xwe dida digo lolo beced û hînga min zanibû û to şaxê mala bavê becedê min ji xwe ra li dinyayê dixeliyayê. Sofî Xerzî. Digo Mecîdê Zaza komê xulama ahûn were bin lola û baz nedin Lew bavê bece şêxê ku were mekdare çirkim ketiye erdê temî weseta min li we be Tu cara nankoriyê şîr heramî meke terka bavê bede şêxê kubar bi isyarê felek heywax li me ye dîsa me de. Canê can, canê can. Wey li min ê ax wey wey li min ê Can. Le dişê xwe Digo alo alo bice dua sibije roka me de ketî ji mala Xwedê ji mala Xwedê enalî xerzam. Ti dêna xwe bidê şex û şemalê da bi bejna bavê becest ti sêr bike vê simikê ji xwe re koşka zerzelê bisincê riza girêdana bavê bece şêxê kubar li gul li gul li gul benda mûnye mû li va terza Xazî jî xêrê Xwedê ra mizgî çekî xêrê xeberekî xêrê ji min re baniya gotiye efiya bavê bece şêxê kubar li derê qapiyê hikmatê derketiye Bavê bece şêxê kubar fenanî care qarşê xortê benda xwe gire de bi 40 qaîdî mûcê mûcê mû bida de terza Sofî Xerzî Digo. Mecîdê Zaza komê xulama hûn werevin lo lav û baj nedin lav û bavê bedê şêxê ku bare mekdare ketî erdê temî we setamil bibe tu cara nankorî şîr heramî mekî terka bavê bedê şêxê kubar besyarê kuvî heywax li me dîsa medim. Canê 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 her bêjî her bêjî. Hevalno ya da kerema xwe re belkî bêwaxt e me goya em bûne dîkê bêwaxt ne ne yê sibê ne yê ne yê êvarê ne. Bi xwedê em boyê kêfa we me go hema em ê vekin başî vê jî bira îştihayê we vebe bira xewa we jî xweş were. Lê ema heya hûn dikarin herek we carekî par vekin Em ê gelekî pê kêfxweş bibin. Nasıl heval Fatih? Ewela ew ew tişt ew tişt zaten zaten ez te ra bê yanî hewce ye. Dema ku guhdarvan tê li ser ekranê Ya qurbana dilê we me parvekirin peretî jî nîne ha. Aynen yanî te gelek gelek ez te bêjim yanî bi wate gelek lazim e ku dixwaze ku meriv weşan hat ser ekranê weşanê dengmêja ku parvekin ew jî dibin sebebê du hev guhdarvan sê hev guhdarvan dibe alîkarîkî mezin. Heta em dikarin bêjin kîjan hevalê me yê ku parveke ew qa girêdayî çand û hunera xwe ye. Çand û hunera kurdî ye, çand û hunera dengbêjî ye, çand û hunerê ku berfireh bibe, mezin bibe, deng bide, ku bigihêje hemû qadê, ku hemû kesê ku ji çandê hez dikin bigihêjin çandê. Îcar ji wî ez qurbana dilê we, hevaltiya we, dostiya we ne. Kîjan hevalê me ku bername vekir bi dilekî rehet par vekin piştê ku bername xilas bû hûn dikarin dîsa bernamê reş bikin ji ser rûpela xwe hildin. Lê eva tedî dilxwaziyeke yanî şaşî fêm nekin rica ji we dikim. Em hevalê hev in tedî em tedî kîjan rûpela kîjan vebe em tên guhdar dikin çiqa xweş xweş. Lê em dixwazin gelekî heval jî nêvan jî bira me guhdar bikin werin ba me. Rûpela hevalê Fatî dibe ya me dibe Dengbêj TV dibe ya Dengbêjlera dibe. Hemû kî ku ji bo çandê hunerê xizmetê dike em bejna xwe li ber tewînin. Em xizmetkarê wan in. Belê heval Fatî can. Ay te her Me hebî gotina mamosta xwe got welehî êdî taxtîr taxtîr ya we ye heval no. Gotina te gotina te sedî sed cî dane pêwist e ev tişta hanê gelekî pêwist e dema ku weşan weşanê dengmêja dest pê kirin guhdarvan hatin ser ekranê pêwist e ku were parvekirinê. Ew min çawa got parvekirinek du heft guhdarvana sê heft guhdarvan çar heft guhdarvana tîne. Gerek em alîkar bin. Çawa daxwaza dinivîsînin divê evê kilamê min re bêje daxwaza dengbêje daxwaza moderatora li ser çand û hunera dengbêje heçî kar û xebatê xwe dike daxwaza wan jî guhdarvana parvekirine. Belê. Fatî Can, Fatî Can, Seydayê Mele Bedredîn jî hatiye, ew jî ji nexweşê dengê Şakiro ye, tu jî kilamê Şakiro dibêjî, em silav ji vê derê heya Almanyayê. Ser serê min re hatiye me Seydayê Bedreddîn, em jî jê hez dikin. Qurbana dilê te Ser me, çand û hunerê Reşad Can, xelka. hevalê Reşad. Dengê bernama me dengê bê sînor e zanî, îca taxtîr ya we ye, qurbana dilê we me, her bêjî ji we re. Mala we hezar car ava. Belê Fatî can kerem ke. Belê ez benî weley ez dengê xwe zêde bernadim ez benî ez ê bi dengekî daha rehet daha berjêr bêjim ji ber wî kêmasî çêbin jî bira guhdarvanê me qusûra me nenihêre vê saetê vê saetê hew qas çê dibe. Ser çava hatine heval û Can. Menajere Digolîno dada sibeya divala xwe bide ji dilê min ê bi kulê bi kederê bi berxê bi berî re îşev cêvara xwe de halê dilê min bêz dike. Me dî keremî Elî bavê Fahîmê li ber pencera me fusxan erdişe qave disekinê ji kêfa dilê xwe re simbêla sor henikir. Lavê Li vir adir bû ez û digo kerim û lewla maxên derdê kulî dinyayê hin dikin. Ev çi hene bû ji gavê nida te ji xwe re li simbêla xwe kir. Digo av û mala di xerabe birîna dilê min kûre xedare dirba bê xeye filîtê ye. Kela kela germe heyder begê aşê kecê ji kaniya binya mala lê xido ji xwe re bê fayde kir. Min dî xelqê pilûrê pilûrvanê yek malê çelebî baxê erdîşê eva mêze kir. Min dî dewrêşê Îdrisê Cewher begê li nava çarşê erdîşê re dirba siba meşmeş dikir. Li nav cendirma di rûdinêş de sêr bike vê simikê di bala xwe bidî digonê derbekî bi dest bene berî bedene Kerîm Elî bavê Fahîmê kekê Sulhê em ê hînekî heyfekî gelê Ezîla çi xwayet hemû ya ji xwe re bêla veke birîndaro. Weyla birîn kur xayga tebra bime Canê can. Sibîya dilê min ê bi kulê bi kendirê bi merqê ji xwe re bi merqê di bayla xwe bide ji halê dilê min digiriyayê. Ez ê rad û xwe birdim mabûsxane dişê nava qender û qatilanê girtiye wezê pirs bikin pirsa kerem ya lî bavê fayîmê kekê sihan qeytanek ji qeytanê darê li şewqiyayê. Mirebenê bala dilê xwe berde min dî xwedanekî xêre rebû li ser darê piya. Got xayinga min ê rabe xwe berde hewşa Îdrisê Cewher Efendî nava jî nazanî kuştiya. Min ê xeber dida hewşa Îdrisê Cewher Efendî nava jî nazanî kuştiya bi destê birîndarê mala bavê xwe digir ji ketina dilê xay bi gura bejna zirav re kir li ser darê piyayê. Mirebelê bala dilê xwe berday min di niqutke xûna geve zorta biriyê çapîla di niqutê li ser sûretê sorî sosinî newale simbêla sore narînî newale ji xwe re henarê duryayê. Mirebelê bala dilê xwe berday min dî birîndarê mala bavê mirebenê pir re pir gelekin birîndarê nave jiyan. Ez ê rabim melhemekê jê re çê bikim bi kîloa bi qirama bi derema bi kevçiyayê. Ez ê li ber serê birîndarê mala bavê xwe rûnim şev cêvara Xwedê da dikim da di ciyayê. Heçî kesê Bi navê dîn îmanî misilmanî ji bo lê ve ticara bînaka kezîreta gelê êzînayê ê zarokê zê çê yê serê nasimye no birîndar weyla birîn kur û xayinga tibre bibe be heywa xeyo eyo eyo milê. Wey dilê te sax be. Her hevî, her hevî. Bi taybetiya ji bo kekê Mehmed Reşad jî gelekî spas dikim bo parvekirina we, ji bo wî hestiyariya we, duyarlixiya we ez gelekî spas dikim. Lê belê heval no ez dixwazim mizgîniyekî bidim we. Roja pêrşemê êvarê saet deha da wê mamosta Dengbêj Kazo wê bibe nêvanê Dengbêj TV bibe nêvanê moderatoriya min û em ê bi tevê hevalê xwe ve em ê bernamekî têro tijî em ê pê re çê bikin. Ew jî bira wekî mizgîniyek be tenduristiya mamosta Kazo jî gelekî baş e. İnşallah roja pêrşemê wê bibe nêvanê Dengbêj TV. Belê, hevalno dîza jî yê li ser rûpelê yek bi yek hûn tev jî bi xêr hatine, ser seran ser çava hatine. Ji bo parvekirina we jî ez gelekî gelekî spas dikim. Em ê ji dengê heval Fatî, hevalê Fatî jî moderatorê malpera warê dengbêja ye, îşev jî ji ber paşîvî bûye nêvanê mala we, ji wî dengê xwe yê xweşik ji me re kilam dibêje bi maqemê Şakiro. Kerem ke heval Fatî can. Belê. Daxwaz ku çêbin eger ku repertuara min de hebe ez dixwazim bînim cî. Lê daxwaz nehatine ez ê Kerem ke e. Aynî wisa belê. Kerem ke. Sebeb Erîbê hal cüme diyar bikir ji dilê min hatin ra meskele xuş meskele le yadê rebinê li cüme diyar bikir ji dilê min hatin ra xuş meskele heylê Bê mal çiqa sure xwaz bedine tu bala xwe bidî vê sivikê mal xirab Îro sê roj û sê şevê min e ez kirim qereqol qumandanekî şewqekî li serî dabû serî dildora serê min girandine ez kirim dewrêşekî berdabû li rû dinyayê darekî dabû destê min e çiqas bajara Diyarbekir ya temam ez girandime ez kirim sofikê ji sofî li derê camî Ehmedê Xelî îro sê roj e sê şeve digerim nagerim sûra bilind e rê tê re tunîne eylê. Ca. Ay demek yemek nani le. Weyla burada me xerîbê derdê pir giranê Kulîlka nava xurdanê çîçeka destê qîzanê Sadî Helebê qîra qetranê soz cananê Ordî bojanê kula pir giranê derdê bi dermanê te çevê can û bedenê mêrê misilmanê tît bilmezê kovê gelmezê pazar çurikê te xêr bazara xwe nediyê sebeb tu sonya emrê min da bû sebebê tarî caniya min î elê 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 Canê can, canê can. Erê bê ma ya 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 Erê bê ma li cime diyar bikin ji dilê min hatira qentira xweş qentira le yadê rebinê li cime diyar bikin ji dilê min hatira xweş qentira. 1800 mal tê da bi deftire gemî ça gemî qawikê xwe berdane sere koşka qîza Xizê mewzê min tu bayla xwe bidî altın zêrê zere vê sibegê mal xirab û taxima singê virê min ji te re bi deftire Tiliyê pêşiyê min ji te re bi qelem min tu re be tu bayla xwe bidî katibekî ji dewleta malî xirab rake Çend rojeka deynê borcê dewletê binivîsîne tu sêr bike vê sibekê dîsa ji xwe re adrêsa min û xwe va bide ser. Ay demek demek alile. Weyla burada ma xerîbî biçûkê di sêr bikeve simike elî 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 Canê can. Erîbê may ay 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 Erîbê ma li cime diyar bikin ji dilê min hatira tekrar û biqentire didine yeke sînane yeke sêvase yeke dine. Jinê me kurmanca pîrî heftê zemane li vir diware rûnişîne gilî û gazinî xwe kirine xeberdanê di bala xwe bidî xwe kirine. Gule wê bêvan kesê qîza bêvan kesê çeverdane di ev dile lawik û ji te re somuxîr û ji şûnde yan kuştina te yan jî berdane edama min ey. Hele rabe me tekne lingê xwe de cihatê solê de esine derbasê adê li behra xînî xaliqê elemî rebê dijarê kes nizane wem ji ku ne ji gava ji me pirsîn ku hûn ji ku ne em ê bêjin em ê qender û qatilanê dixwinîne tu bala xwe bidê dayikê bavê me kuştine le gavan ku hûn şiyê de hevdin em ê bêjin tu bala xwe bidê em ê xwişk û birayê de hevdine gava ku pevşê we ne ji hevdine em ê bêjin bavê me yek e yar sebebê pîrê dayikê me didine. Ay zemekri emekranî lê. Weyla burda me xerîbê derdê firgiranê kulîka nava xurdanê çîçeka destê qîzanê Sadiya Helemê qîra qetranê soz yalanê urdu bozanê kula firgiranê derdê bêdermanê Dikenî canê bedenê mêrê misilmanê dî bîlmezê kovî gelmezê qapî alim qapî emelê bazar çurikê de xêr bazara xwe nediye sebeb tu sonî emrê em bida bû sebebê terî canî eminî lê elê elê. Her bêjî her bêjî heval Fatî gelekî hevalê me nêvanê me hatine ser rûpelê hunermendê me dîza rûpelê me em bêjin nû vebûne wekî Roj TV û dengê rojê belê hevalê Dewrêşê Serhedî Rêber hunermend Zozan gelek gelekî nêvanê me pîroz hatine li ser malpera me em ji Navê wana belkî tev neyne ziman jî em dibên wan tev jî bi xêr hatine ser serê me ser çavê me em îşev jî ber bi paşî vê bi dengê hevalê Fatî diçin. Hevalê Fatî ez daxwazek dikarim ji te bixwazim kilama sînemê dikarî ji me re bêjî kilamekî pir xweş e. Kilama sînem belê belê. Belê ka kerem ke hebû. Guhdarvanê me tev jî bi xêr hatine. Tev jî bi xêr hatine lê belê wekî me got mala we hezar car ava we parve kir serî da dengbêjdera hevalê me yê dinê na. Ê em dixwazin dîsa jî hûn carekî dest lêxin bira parve be em ê gelek pê kêfxweş bin. Fermo heval Fatî. Belê belê. Mamoste pişiya daxwazê de dixwazim evî bêjim xebatkarê warê dengmêja eger ku vira kimek guhdar dikin Ev ra silavê rêzê xwe jî wan re dişînim. Ew jî kede emekekî mezin didin. Em herû li ser nîqaş dikin. Em ê çawa bixebitin, çawa vî karê hanê pêk bînin. Welay ew ewna jî ji min zaftir ber xwe didin ez benî dixwazin ku çand û hunera dengmîjî zêde zêde em ser cîwana dixebitin ku em cîwana tarî de nehêlin. Dengmêjî me ciwan dîsa çêbin wek li ser şopa apê Reso, apê Zahir, apê Şakir bişopînin. Belê heval Fatî ez jî bi peyva te girêdayî ez jî dikarim li vê derê evî bêjim. Bi rastî gelek hevalê me bername çêdikin em bêjin yê hevalê wekî Reşat, hevalê wekî te dengvêj ler îşte warê dengvêja dengê rojê Gelekî heval niha nayê bîra min çê dikin. Em ser navê Dengbêj TV em jî divên kîjan qûrûba kiriye ji bo çand û hunera Kurdî. Çi were ser me em moderatorê Dengbêj TV em jî bi we re ne heval no û em we bi dil û can pîroz dikin kî ji bo çand û hunera dengbêjiyê bo çand û hunera Kurdiyê xizmetê bike em bejna xwe li ber tewînin em xizmetkarê wan in. Em silav rêz dîsa ji hemû nêvanê xwe re dixwazin em bi dengê te dîsa guhdar bikin ka tu ji me re çi bêjî kerem ke fermo. Belê belê zor spas dikim. Weleyî ez îro dixwazim li ser navê rûpela xwe yanî rûpela guhdarvanê me xebatkarê warê dengmijî yanî xwe bidin xuyandinî heval û bi me re alîkar bin navê rûpela me warê dengmêja ye, warê dengmêja û hûn dikarin me bişopînin û me wira bibînin. Mala te ava be kekê Zulkî. Sînem heyran ji bona te dixebînim Bajara Meksîkê dî gelo mehla ca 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 canim didanim. Ez bi heyran di bayla xwe bidê di binyê de deştin zozane ser vêdê zozane çiyane tê de jin dibin gul û fîdane kokê wan li erdê dane serê hemiya bi hewane. Ez nizanim ji gavê din hate çima qine ku feqî ku ne fenanî mesî binê di behra av li ser bime çiqet bajara miksê de salê careke xwe bike ji bo co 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 ana qulmek avim. Sînem heyran ji bona te dixebînim bajara Meksî me care. Binavê. Hele bala xwe bide girtina stî sînema min e delalî zîvî zelal e bi zêrkildal e. Ez nizanim ji gavê li nate çima qine ku feqî ku ne fenyanî mesiyê binê di behra. Av li ser bime çi qet bajara miksêla salê careke ax bike ji bo ana xulmek ave. Sînem heyran ji bona te dihebînim bajara Miksê salê care dibe bay. Hele bala xwe bide pelê gulê û bo nexşê jordan derketin li ser pelê dar. Ez nizanim ji gavê li te çima qine gu feqî gune fenanî mesiyê binê di behra av li ser bi min çi qet bajara miksê dax bike ji bona qulmek av e. Min nizanibû feleka min xeyne di bajara miksê de ji min û sînema min e delal re la domîne. Sînem heyran Bajara Miksê di vala xwe bidê ji dilê min hatire me care Ez ê derbas bûm li derê camiyan melene hucra min ê bala xwe berday feqîlê tu bûne di zêr bike vê sibê vê vê sibê çêdike ji xwe re cote kêlikê ferşe min nizanibû sînema min e delale çavreşa çavbelekî roj êvara Xwedê da ji xwe re pir bêhal û pir nexweş e. Ez ê rabim bajara Miksê de tembî bidim mişkan û me re ez ê bêjim tu saetê dinê ji şûnda sînema min e çavreşa delal teslîmî qebra reş û tarî dibe. Hûn ê bajara Miksê de xirab nekin cotê birîkê qrebê reşê. Sînem heyran ev çi deme çi dewran e kela dignikê sik sipikê qimaşê ecem e lewra tu şêxê min î ez mirîdê te me tu seydayê min î ez siftayê te me ma remezanê fitra serê te me ez ê di bajara Miksê de ji bona sînemaya xwe ye dela şîvan o şepirze me. Wey tu dilê min î Fatî can. Her vê jî, her vê jî, her vê jî. Ê min dît hevalê Fatî, min dît ew kê jî li vir bû, Haşîm jî li vir bû. Bi rastî êvarda me jî digot Haşîm were ji me re jî kilam bêje. Eger Haşîm ku li vir be bira ji me re peyam binivîse bêje ez li vir im, ez amade me, em ê ewî jî çend kilaman ji wî jî guhdar bikin jî em ê paşê bernameyê. Em ê Fatî anha guhdar bikin. Lê hevalê ku dengbêj gelekî hunermend li vir jî hene. Kesê bixwaze tevlê bibe dibe ne wisa hevalê Fatî. Ez benî weley ji xwe ez jî wî dixwazim yanî yanekî ez dixwazim ez jî yanekî nefes bigirim. Yani yani yani. Dorî bidin wan biranekî bar û kever li ser milê wan jî. Divê divê pişkekî wijdan merhemet lazim e ama meriv barek nade li ser milê hevalekî tenê. Anha bi derê bi deha dengbêjê me hunermendê me li vir hene em bi hinekî henekî jî ava dikin bi rastî îhtiyaciya me ve heye heval û em ji hev hez bikin bi rastî em hurmet bigirin em ji bo we hemû dengbêja em tev jî yek bi yek bi xêr hatin her çiqa jî navê we neyme ziman hûn dilê me da pir şirîn in hûn çavê me ne dilê me ne û kesê bixwaze ku were ser rûpelê anha ji me re dîza wekê hevalê Fatî fedakarî kir hat em dixwazin wî jî werin ku kesê bixwaze bira li vê derê peyam binivîse em ê bi dengê hevalê Fatî guhdar kin heya wan hatin. Fermo heval Fatî. Belê ez jî silav û rêzê xwe dişînim li ser navê rûpela warê dengmijî. Kerem ke fermo. Ez bawer dikim hevalekî Min sê hev daxwaz dîtin, daxwazek kulama Elî Furto, yek jî Sebra Dila, yek jî Rebenim. Ez maşallah ew yanî ew ew ciwaniya te hewza te jiya min xurttir e bi rastî. Te pîroz dikim. Na, estağfurullah sana sana lê min hejê xwe da girtin. Hejê xwe da girtin ez ê yekbend bêjim. Her kilamekî jî bi yek bend bêjin bila daxwaza belê kilam dirêj in belê. Ser seraran û hatine heval min carê ne. Ez rebenê Rebenê Rebelim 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 rebenim rebenim Ez ê bi rebena bavê salib beyay bi tenê mabû welatê xerîbê ginga bi pêşmêrî li kesiriyê dayê. Helo digot la rebenê sibeya şereka li me çêbû. Kale kale me qewmî li çemê xezalê li ser pila Batmanê gura seyda bi kendalê. Dema bavê salê ji malê şiyar bû. Soanda qesemê soandî xarê heyanî ne kuştinê ticara ji axirê ne azir bine ger malê. Kezgî xwezanî xêratinî ne cavekî bilxetî re biherin. Li ba bavê Selhedîn birayê dişewitî bi tirkî nizane bi kurmancî lexewey ridê Seyîdxanê kale. Le bira bê agirê kulê bikeve mala Emerê Mihilewî Perîxanê. Eşîra xiya giregirî badika derbikî bi dest berdane berî bedane peyayî mala Ûsivê Seydo. Hele sêr bikevê sibekê mal xirabî rû eşya de mêr nemane. Kelkê xwedanî xêratina ortay çavdilî xabigre gidî gelo welatê Serhedê çend rojeke hewarê gazî egîtê male bavê min herim ez rebenê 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 Canê can. Sebra dila mişteranê got Bare ya me dila Canê can. Li berxê bihare heyamê xwezina li dil xwetir e. Xwezin mala bavê sebra dila ji welatê xerbî barikira bihata vira. Me yê destê hevdê bigirta biçûna Qazgolê, Bîngolê, Zozanê, Hinik Zozanê, Gula ji karê dilê rezî re çend rojeka min ê ji te re bigota xwişkê. Te yê ji min re bigota bira şeva nîvê li ser şeva nîvê şevê li ser bijî nîvinî ya taxa. Me yê ji xwe re gilî gotina dilê rezîn wê. Ax lo tebê kirem Werî bê deca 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 Sebrî gidî dêrisê gundan de sem xatirê çav û birî reşo belek Ez nizanim ne saxim heywax li me li nemirî me. Canê can. Elî berxê dilê dayik dem demale Elî berxê dilê dayika devdemane le lakan mêra sabê şirî şîmye çemî xûnî temamî sunbil dane temî weyseta millete ve xebana de pişavî dewazî vî qewazî hane şandiye bilîsî şûrê xwe daye gedan ve danze kîsane li ser şûrî wî dinivîse qased û serê bîçê şiyar mêrê mêrane diraê li minê. Li dayê rebenê dema te dewazê pirmûsko got darê li min qîriya. Li mîrî file le tacetê berxê te le direviya çar goçikê dilê berxê te min yek jê diqetiya. Le law bi sedeka de çerçev şengila devgeliya gurê pêşîşînê dikeya î serê çavê dayika te têne xalîfananî û wê cuşkê çavkaniya. Ez ê revim xwe berdim menzima rengîne vê sibengê malxirab û şal û şapiltî elîldim xwe berdim menzima rengîne koşev koşev koçev koçev gerînim bidim semelê telal û telbaşiya. Qaqitmê bîzmeydanê bigerînim bidim ser çokê heft qaziyan û 12 miftiya bidim ser destê yüzbaşiyanê efendiya. Ez ê bêjim efendiyo ez ê va bikim hûn ê bi Xwedê bikin. Çend saleka şal û şapitî Eliyê min efiroşim bira ne cergek cergê na birdiya. Elî berxê dilê derkete divê Elî Elî xwe bikim qate kincê cilê birismê tivingay me desta biştayî me kevrî devirê heçê kesêke geliyê bilîsê teretê bizan bibin Elî futo seqet qetîne cerdê bicordê wê li min ê. Wey canê can tu lê Belê te mamosta, sal. me daxwaz jî anî cî. Wellay ne te ewî jî anî cî lê xemê tecbîr kiriye hevalê Orhan jî ku ku xemê tu nebêjî hevalê Şakir jî Wellay xemê keke Şakir jî xemê Ew nivîsandiye. jî hatiye ser Keke sera Şakir ser jî çava xwastiye hevalê silav Ferzan. bê jî keke Peyam te Şakir. nivîsiye hevalê Ferzan bi rastiye peyama te vekim bername bê xatir xilas dibe. Lewra em me ser divê platform min venekiriye ama min wisa raste rast me vekiriye. Em xemê jî guhdar kin Belê. kanê heval çi dibêjin. Heval gelekî daxwaz jî hene bi rastî. Hêka em ê ja xemê jî bêjin ka ça çi hevalê Fatî. Wextê ez dibêm wextê paşî vê jî dî hat bawe. Bawe jî Belê belê. dî hat. Erê em ê daha kilama jî bêjin em ê ja hîdî hîdî em ê Baş e, baş e. Daxwaz xatirê çêbûne. xwe hevala ra. Em vira keke Belê. Adar Peynaber ji me guhdar dikin. Keke Adem Erê. Adar Adar Peynaber silav û rêzê xwe dişînin. Em ê daha daxwaz ketin pey hev saat daxwaz jek jî ya Hesenê He. Musto. Erê ew jî kilamekî xweş e belê. Kerek. Belê belê. Ez îdî Welay ez daxwaza erê ku dêlim ben hêviya te. Maya hêviya te heval Fatî. ma mamoste ez ê daxwaz yekbend yekbend bêjim axa û jî Zaten hatiye. yek Kulam ben. Belê belê. he, axa û jî Belê. hatiye. Wek ew Belê. kulam tevê hatin gotin xatinê tev jî bi dengê bilind tê gotinê. Yanî Erê. birhanekî merhemet bikin vê saetê pa şev şev hatiye pa Erê. ketiye paşî vê kulamê Erê. bilind dixwazin ji me. Na na mal mal hîdî hîdî bêje lê xwe acizî neke qurbana dilê te me. Rast. Heval Zûlki wekê ya ji Japonyayê çi dibêje tu dibêjî dîsa hevalê Adar nahwe ji me qebûl e hevalê Adar her bêjî. Kerem Belê. kir. Hevalê Behçet ser çavê min hevalê Necatî ser çavan. Elê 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 Delê xemên dil bi kulê rabe êvara ra direnge ra tunema Sîkay gulê bişkirî ketî koka kelema qewl û qirar saz bixtê bûna min hativa niman Di salî parî van şeha sazek ji min re denêze li ser sazê bextî qewl û qirarê timam Xemê vê simikê man xirabê tu bala xwe bide te salî parî van çaxa sazek min re danî Xemê tu nizanî ova mal xirab ji êvala dikşe qûma wir jê neman Axiriya emrê min de tezkirim hîsîrê dîlê desa cemalê. Elê lê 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 lê. Canê can. Heywax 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 heywax. Axey waxey way exl û mala min e. Amê de çû çiyayê bilind gelo ez xwe ra Lola meziya Ez Hesenî Mûso delalikê dilê ke qaso dimeşiyane binê koka dara mezî. Em ê ji xwe re diketin kêf û loqula qirdiya. Bi rebenê bala xwe berde Hesenê Mûso delalikê dilê hevke qaso destavî te herî û morî mircanê gerdena min ez qetiya. Em ê ji xwe re hûrê kûrê yek lole geriya mala min ê. Bi rebenê bala xwe berdayê gulekê li şoqa şewitî. Li melifa dilê lê koka darê lwa diqetiya. Min dî Hesenî Mûso delalikê dilê ke qaso fenanî dara çinarê sê tewkevê li ser min re benê da lwa ewel geriya mala min ê. Heywax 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 heywax. Ah eyvah eyvah yexlu mala ya minî Dayê bavo heyfa Hesenê Mûso delalikê dilê dike qaso nemêrê kuştinê heyfa çawa binî reşo bilind war ketinê qelenê xwe bisînê bi Sûryamê bi rayîşa li rûdinê mala bavê lew ku acak ku adinê ax min bidinê mala minê. Canê can, canê can. Her bir şey. Lo ağa. Ağa, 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 ağa. Lo lo ma qulu cemil yani cuma yani ketin bavêje. Hele bala xwe bide hel helê lewê bava qirçilê çapilya li martilya tifinga destê Seydxan berxê mala wî sivê Seyd û malê romije barûdê xwe dirêje gulê xwe xweş davêje. Heçî diwan ya gitê mala bavê bi tê de rûniştîne bira kes rûnenê methê mêranê xwe nede xeberê kinê dirêje bêje ay. Rabe Hacı li dêla diwan gitê mala bavê min rûniştîne bira kes rûnenê methê mêranê xwe nede xeberê kinê dirêj nebêje wê. Hele bala xwe bidê tu sêr bike vê sibingê teyfûz sê denga bandikê digo Seyd Xan Ezemet bavê Salih berxê mala û sivê Seydo peyayî xerî mêrê mêxez kewê ribat miz birayê te me misûn xwerê gerey lo tu bala xwe bidê li derê Muradê fişeng hawte li derê çavdî li gerey rojavan wêrî mêra bikujim fenanî miya ku ber xwe xwe endaka dê ewladê milê xwe bavêje Ele danê ele danê gitê mala bavê min e mayê ele danê Ez te re som û xwesane qesemê bi navê Quranê peyayê mala bavê min gulî bira Xwedê bêna barûdê hildanê heyanê mêrane kujin ticara nazbirin a li rasta avê meydanê. Her bêjî her bêjî heval Fatî her bêjî. Belê hevalê Nana rica dikim hevalê Emîn Kaya em ê dawiya em ê werin dawiyê yek kilamekî Dewrêşê Evdî eger mimkun dibe ku tu bibêjî jî em ê ca bernameyê bigirin û em ê xêrhatina dîza nêvanê xwe bixwazin em ê xatirê xwe bixwazin înşallah demekî dinê em ê dîza bi hev re bibin. Eger ku tu mimkun e mimkun nebe zaten mamosta Kazo jî hate ser rûpelê Mihêca jî me agahî dabû min gotû mamosta Kazo roja Pêrşemê êvarê înşallah wî bibe nêvanê Dengbêj TV em ê bi hev re bin. Mamosta Kazo rewşa wî tenduristiya wî gelek baş e. Ez li vê derê heya Îstenbolê ji wî ji malbata wî re silav rêzê xwe dişeynim. Ez dibêm xêr hatiye. Ew jî anha me li ser rûpelê guhdar dike. Silav rêz ji bo wî malbata wî. Belê heval Fatî. Bel, belê ez bira destê apê Kazim bira maç dikim. Silav ji li rêzê xwe jî re dişînim rêzdarim ji wî re. Ew ew mamostê me ye. Em şopa wî diçin. Jê me gelek gelek tişt örnek girtiye. Em hê digirin jî ji me re örnegekî gelekî mezin e. Lê tenduristiya wî çendek ewil li cî nebû, derbasî be. Şikir anha hatiye li ser hemdê xwe. Ez destê te maç dikim mamoste. Gelek gelek te re derbasî be Rebê alemê te biparêze. Mamoste Zülkif wellehî kulama Dewrêşê Evdî repertuara min de tune. Min hilnedaya. Gelek saeta te xweş be. Em îja wiha bikin, kilamek jî em bêjin, em îja xatirê xwe bixwazin. Nabe? Belê çawa dibe? Mamosta Kazo jî hate ser rûpelê ji bo wî hema ez dibêjim bira em nebir nevêjin. Ser serê xwe ez ê mamostê xwe ez ê mamostê xwe re tiştekî diyar bikim. Belê belê ji bo diyarê mamosta ji kesatiya mamosta hemû hevala re bira were. Guhdarê me re were. Fermo. Dilber dilê Ez xezalê Ağlar beni Ağlarım deşte Yelmini Gidî kembera zêran û zîva giran e. Ez xwe dilê rezîl qêmîş nakim. Ax lo nadim piştê hewr bin û gidim. Sebrê gelo min soxarî heyanî sed xeçerî li min nexin. Ez ê ranabim ji kêlekê Ax lo li te niştê hewr bin û gidim Bê xezal Gidî xezala min xeyîdiye bi min re nayê. Çavê xezala min bi revê ye, dilê xezala min bi seknê ye. Xezal hem diçire reviyo hem dikayê. Dîlber dilê ji min ye. Ez ê ji xwe re çi nexweş e. Ax lar bela Brilekçim Canê can. Kesekî xwedanî xêra tinîne cavekî bijîne pey xezala min bi tenê. Bira were qasekî li kêleka min rûnê melhemekî ji min re çêke ji şîr û eşekê. Ax lo ejwarî kisêm hewre bin û wekizîm. Gelî gundî cînan û gava wez dimirim. Hûn ê kefenê min bibirin ji çîtê dêrê qîzayê. Ax lo filan kesê hewre bin û gidê. Me xezal Gidî xezala min xeyîdiye bi min re nayê. Hele bala xwe bide çavê xezala min bi revê dilê xezala min bi sekinê. Kekê Zülkif di bala xwe bide xezal hem diçire rebiya hem dikayê. Baş e kekê Zülkif têr heye ya na? Wellahî ne gelek baş e, gelek baş e. Mala te hezar car ava, mala guhdarê me hezar car ava. Lê gelekî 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 kilam xwastine bi şarê çeto nizam çi wext renge em ê Fatî bêne birçî sibê îca rojî bigre îca wê wê ev be. Rastî eva wextê me eva heva dizanî heval tam 59 deqe 11 saniyeyê hevalê Fatî kilam dibêje. Bi rastî bê navber. Û sibe êvarê jî bername hevalê bawa heye. Dengbêjekî gelekî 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 baş li ser rûpela wî bû. Navê dengbêjê me welleh min ji bîr kir bi sebî me ez binihêrim. Pênûs pa min tune bû min nenivîsî. Ew kî ye dengbêjê me ew kî Salihê Qubînî. Salihê Qubînî sibe êvarî jî mêvanê hevalê Bawa ye. Em ê te bi hev re guhdar bikin. Belê hevalê Fatî katê dawiyê de tê ji me re çi bî? Kilam yan jî xatir xwast îca tu çi dibêjî em ê wisa bikin. Weleyî mamoste Wext direng e. Ez dixwazim ez dixwazim evî bêjim ez benî. Belê dengmêj dengmêj kulamgotinê têr nabin, guhdarvan jî guhdarkirinê têr nabin. Her bêjî. Destê me ji xwe ji hev nabe. Ez evî bêjim, ez evî bînim ziman deng destê me ji hev nabe. Lê gerekî gerek em derfetê jî bidin hev. Wextê paşî bê. Bira qisira me nehêrin. Belê. Paşîra xwe bixwin. Ayja roj zaf in, dem zaf in, saet zaf in, weşan zaf in, bername zaf in. Em cikî dinê de weşanekî dinê de hev bibînin. Belê. Silav û rêzê me nêvanê te guhdarvan te re çişînin. Destûra we heye ne wisa nêvanê me yê ezîzê pîroz û bi destûra we heye hevalê Fatî ji me re wextê rojî ye wext jî direng e ne wisa hevalê Fatî. Wele de dem derbas bi sifra me ev nîv saeta erdê ez benî. Îca tê xatirê xwe ji nêvana bixwazî ez jî îca ez ê xatirê xwe bixwazim em ê li hev helal bikin heqê xwe îca em ê em ê herne başî. Belê kerem. Belê belê. Ez guhdarvanê me qedirşînas ve silav û rêzê xwe bi germahî dişînim. Ev bi dil û can silav û rêzê xwe dil û can dişînim. Li ser navê warê dengmêja ez îro hatim ser weşana mamoste Zilkîf. Gelekî spas dikim kekê Zilkîf bi me re alîkar bû mala wî hezar carî ava be. Temeniya min ji xwe ew e ku em hev re alîkar bibin. Bibin yek yekîtiya me yek be weşanê me saetê me em wisa çê bikin ku nekevin hev. İnşallah pêşerojê de çand û hunerane pîroz bi alîkariya xebatkarê çand û hunera dengbêjî îdî em navê rûpela nedin rêzê heçê ku ser dixebite înşallah dengbêjî pêşkeve zimanê me bizvire li ser esliya xwe yê berê. Belê. Saeta te xweş be Fatî can, tu her hebî, tu her bijî înşallah em jî em ê bibine mêvanê rûpela te. Tu jî tê bibî nêvanê rûpela me, rûpela me jî ji hemû nêvanê me re vekirîne. Ji bo wê hatina te, tu tevê bernama me bûy. Bi rastî me ewil li ser rûpela Dengbêj TV vekir. Hinekî pirsgirekekî îşev, em ji bo wê îşev dibêjin, teknîkekî çêbû lê ana li ser malpera xwe ez vedikim. Ez spas dikim ji bo wê tevlêbûna te. Silav ji vir heya Îstenbolê, Agiriyê ji bo wê malbata te, heval hogirê te, cemaeta te re. Silav rêz bibînî xêr û xweşiyê da. Şev baş, şev baş ser serê me ez benî daxwaz daxwaz çend heft derbas bûn bira biborînin êdî saet dereng e demekî dinê silav û rêz ji bo te nêvanê te godarvanê te hizkiriyê te heçî ku me parve kirin em zêde zêde wana spasî xwe diçîne ew alîkarî ye ew parvekirin bi rastî gelekî pêwîst e Ew alîkarî ez benî. Bibinî xêr xweşî da Xwedê rehetî bide we. Eyda eyda temaşevanê te jî pîroz dikim yê me jî temaşevanê me ne jî yê te ne jî. Em eyda wan jî pîroz dikin. Bibinî xêr xweşî da şev baş. Ser serê min şev baş. Belê hevalno wekê we dît wekê saetekî me bernamekî çêkir bi dengê hevalê Fatî Fatî Oğuz. Hevalekî me moderatorê warê dengbêja ye. Ji bo bi rastî ji bo hatina we ku we heya vî direngê jî me guhdar kir, em spasiya xwe ji we hemiya re dikin. We kesê we parve kir jî em zor spas dikin. Hevalê Mihemed Reşad Taştan ew jî dengbêjder berpirsyarê wî ye, ew jî rûpela me parve kirin. Û gelekî hevalê me parve kirin, hevalê me yê ku parve nekiribin jî înşallah carekî dinê wê parve kin. Em yek bi yek em dibin hûn tev jî bi xêr hatine ser seran ser çava hatine. Evet sevgili arkadaşlar, Kürtçe bilmeyen arkadaşlar var bizim sayfamızın üzerinde. Hepiniz de hoş geldiniz, sefalar geldiniz, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Belê hevalno hûn zanin eva rûpela lê rûpela min ê kesatiyê bû lê belê Weşanê me yê Dengbêj TV berdewam dikin û. Û hero hero Dengbêj TV her moderatorek me li ser rûpelê ye. Dengbêj TV dengê we ye û em dikarin bêjin xizmeta we de ye. Em di xizmeta Dengbêj TV ji bo gelê xwe çi ji destê me were em ê bi we re bin. Em dibên hûn bibînin xêr û xweşî bi dilekî germ, rûyekî ken. Înşallah em ê dîza timî tim her dem em ê bi hev re bibin. Ez spas dikim ji bo îşev jî û guhdarbûna we re, alîkarîbûna we re ku we parve kir, we me guhdar kir, we me eciband û eger kêmasiyekî me jî hebe biborînin. Ez niha de jî divêm Eyda Remezanê li hemû û însanê me yê olêva girêdayî pîroz dikim. Em divêm ev Eyda halê bira bibe Sedema aşîtiyê, biratiyê, wek hîviyê, bira îdî dayîk negirîn, hêstirê çava ewk nebin, dilê her kesî bi şew û bextewar be. Em divê hûn bibînin xêr û xweşiyê. Şev baş, bi ser navê dengê bê sînor ez dibêm şev baş, hûn bibînin xêr û xweşiyê. Carekî dinê em ê bi hev re bin, bibînin rehetiyê, dilekî germ, rûyekî ken.